Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê çîroka serkeftinekê. Îro jemî behsa çîroka keçeke Kurd ji Rojavayê Kurdistanê li Denîmarkê dijî li Zanîngeha Kopenhagen beşê Pijişkiya Giştî yan ku Etibbil Am xwendiye û bawernameya xwe bi dest xistiye. Hêvîn Memo mêvana me yî û niha bi riya telîfonê bi me re yê ta ku behsa çîroka xwe û xwendina xwe bike. Dem baş Hêvîn. Roj baş. Roj baş ji bo te û spas ji bo tevlîbûnê û pîroz be serkeftina te û derçûna te ji Zanîngeha Kopenhagen. Spas. Saet xweş. Gelek spas ji bo. Saet xweş ser vê muqabelê. Belê. Hêvîn berî em behsa xwendina te bikin û pêvajoya jiyana te niha li wî welatî destpêkê de ji xelkê re dixwe bide naskirin bi kurtî gelo Hêvîn kî ye, ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye, ji kengî ji welat derketiye? Tamam. Ez Hêvîn Mabo me. Ez ji ez ji Efrînê me, ji Rojavayê Kurdistanê. Em ji 2012 ji Efrîn derketin, em hatin Denîmark. Û vî mihok me xericî me min xwendina xwe xelas kiriye ji firayê tib beşerî doxtor diqe li Denîmark li Camea Kopenhagen. Belê. Belê Hêvîn niha destpêka ku digiha wî welatî çawa bû? Ew destpêka te civakek nû, zimanek nû Denîmark? Zanî pir zehmet bî, pir çetin bî. 2012 bî yanî me pir xelk nas nedikir. Wextê li Denîmark pir kurmanc tune bîn. Û li mentiqê me jî pir tune bî. Pir çetin e. Tu warê dewletek din, zimanek din e, xelkin din in. Bi xwe yanî cew kok ne wekî te ye. Çetin bî û zimanê Denîmarkî zor e. Kok na qolay ne dişibehê îngilîzî dibê ne dişibehê tiştek dibê. Hewa zehmet bî. Yanî me li luxetê bielime û ketin berî ku cem li vir wekî dibên bi erebî vir yanî ew ê zimanê heye safê zimanê heye li darê e ketim wir paşê ji nava ketim mektebê adî min bi tolebê Denîmarkî re xwend zehmet bî erê. Belê. Baş e niha hêvîn. Xwendina pijişkî ev tiba am te çima xwest derbasî vî mejalê han bibe ji xwendinê? Erê, ez bi xwe ji hez dikim wekî dibên ji nexweş ji cismên sê nexweşî û şixulên misteşfê min ji ber tu jî hez dikir. Ez di wekî dibên xwendinê di ez nizanim bi kurmancî navê xwe çî tê xwe siravkê ilmî ez me jî hez dikim jî nizanim. Lê tu zanî min dixwest xwendinê bijî ez kê nibim hem dewletek din bişixulim. Li vir yanî em hîn em hîn lajê ne wek musteqbel ne musteqir e. Tu nizanî tu kî çok muttar bê herî dewletek din. Wê manê min dixwest xwendinek be kê nibim hem dewletin din bişixulim hem dewletin din pê yanî bieyşim. Lano me bi xwe dî ji ne ji dêk bifkê xwe lê pir xêrî xwe hatin li vir nikinîm şahadê xwe bişixulîno. Wê manê min xwest tiştek be kê nibim dewletin din bişixulim jî. Niha xwendina pijişkiya giştî li wî welatî çawa bû? Çend sal bûn? Wek bekelorya bawerim heye û wekî macistêr heye. Erê. Belê, kerem bike. Bi xwe xwendin yanî doxtirliqiyê ew e şeş sal in. Belê. Lê tu çir bekeloriyê ew dikê yanî adî. Şeş sal. Bi xwe doxtirliqe şeş sal in. Sê sal bachelor belkî bi erebî vir dibên şehadet bekaloriyes ez nizanim. Û sê sal din vir dibên ceme candidate ez nizanim vir dibên çi. Di şeş sal re dixwînê. Sê salê yekê pir teorî ye, pir kitob in. Fehsi te dirêj in yanê. Û sê salî di orta berdiyên de li dewam li misteşfeyê tu darê nexweş re dibînê tu bi doxtor re di muameliyet tu dikefê. Paşê em işte ser şeş sal xelas dikê. Salek heye em nika ekîd wê salê ew bikim belêşkim. Bi erebî belkî vê re digotin xidmê rîf ez nizanim. Li cem me li Sûriyê. Ti darê misteşfen li Denîmark ti nîv sal dişixile paşê darê cem doxtorê miodî jî nîv sal dişixile şolik dikeve bişixile manê paşê tikê nibê têke fêr texasusê dixwaze firayek dixwaze. Erê. Belê. Baş e niha kerem bike. Berdewam bike. No qisra me adî. Baş e. Niha hêvîn zimanê xwendinê yê Denîmarkî ye. Zimanekî hêsan e. Niha ji bo kesekî gi bê pijirandin di vê zanîngehê di bawer im hinek şert û mercên zehmet henin ku qebûl bibe. Divê xwendina han de ew kesê ku dilê wî hebe berê xwe bide vê zanîngehê û ev beşê han. Çi bûn ew şert û merc? Êkê ji wekî bên êkê rind ser xwe rahat bê. Xwendixwe gî çetin e tiştê qûlo tune ye lê doxtor yani di vê mecalo çetin e. Tişkê zehmettir e. Em wekî dibên li Senewiyê ceme heye 30 sal wekî rind bixwîne ji berî gênde heta wekî merokê zimanê xwe rind nekin bike kitaba bixwîne mewa li cem vir wekî Sûriyê mewad gerekin wekî firayê ilmî gerekin manê tikêne bê têkefê merokê tê de jîr bê tê de Mewadên rind ilmî. bixwîne fehsê xwe dirin binece. Behsa behsa Mewadê mewad. ilmî riyadiyat fîzîk kîmya dert. Sê sal in senewiyê elemetê mezin bên rind gerekin. Merokê xwe rind rahat bike ser wê awê û û dişînin erê. Li vir xwe yanê senewiyê wan ya sê sal ya du sal e. Merokê ne her diko bike yanê dikê kijan firayet dixwaze dikefe. Yani kijan nû'ê senewiyê me dixwaze kê nibê. Elemetê re elemetê rind in tê dikefê. Lê tiştek jî heye niko doxtorluqê çetin e lê wextê bi zimanê Denîmarkî bê hîn çetintir ne zimanê me ye me em çiqas li vir bin illa me wekî dibên meriv tu nefehesî wekî zimanê xwe yanî li wê manê gerek meriv merivekî rind jîr bê di zimanê Denîmarkî de jî. Em no pir li vir îhtîmam dikin ser vê meselê. Baş e. Niha hêvîn ev zanîngeha Kopenhagen zanîngehek navdar e. Bi şêweyên em bêjin esalîbê xwendinê, esalîbê fêrkirinê yan telîmê. Li gorî ji xwe tu xwendekarek vê zanîngehê ye. Bi çi balkêş e, bi çi mumeyez e Slûbê xwendinê û şêweya xwendinê li vê zanîngehê çawa xwendekarê xwe rahênanan ji wan çêdikin tedrîbatê emelî ji bo ku bêhtir ji mejalê xwe fêm bikin, bêhtir xwe pêş bixin. Bi çi balkêş e ev zanîngeh? Oh, pir tiştan e. Li li vir pir emelî ne. Pir vir dibin presentation em nizan bi erebî çi ye. Dersê me pir muhawele dikin fehsê me ew hene şefewî hene bi erebî vê re digotin. Tê dike fê te bi doxtor re den dikê. Êk destê kirinê jî heye kîtabî jî heye lê pir şefewî jî heye. Meriv li vir bihûseto çêdike. Yani xêrî mesela dibin bi erebî belkî digotin behs texerruc jî şik hono hewa heye lê xêrî gêndî jî heye tu çêdikê pir bi behûseto do girêdane pir muhtem ne pir pêş ne di wê meselê de jî û li Kopenhagen li cameyê Kopenhagen li Denîmark dikêne doxtorliqe li çor cama bixwînê bes ê Kopenhagen pir li misteşfê. Yani ew ji giyo pirtir darê misteşfê te nexweş û dibînê, di fir'od û giyo dibînê. Heva pir hor dike yani meror te xibrek jî çê dibê te nexweş û dibînê. Te nexweşiyê jî dibînê şûnê te bes sergên de bixwînê. Bes li Denîmark pir cam wano yani heva rind e lê presentation jî dikê nibê denkê pir dişixulin ser mero zanibê siqet te bi nefsê te hebe zanibê pîşê mesela kî cemaet denkê konferans jî dibe ne bes ino bixwînê û emelet û çêkê lê tu zanibê çû bi nexweş û redenkê çû pişê konferans û bihûsa tu jî çêkê. Baş e. Niha Hêvîn tu hat pijandin wek yek ji du kesan ji wan xwendekarên zanîngehê. Weşandeke xwendinê yan behsa xwendinê li zanîngeha Harford çima te hat bijantin wek yek ji du kesa meayîrê em bêjin pîvanê îxtiyara wan wan ji bo xwendekarê ku here vê behsa han çi bûn ku te hat bijandin û hinkî behsa wê wê şanda ku tu çûyî ya xwendinê çawa bû ew behse? Heva salê du taliba dişînin. Belê. Talib li cameyê Harford di darê qismê yên muhadarat hospital. Belê. Di darê qismê vir dibin Jin in hincra qilaq pûz û di zarê wê qismê. Havo li pir tişt dinirin, li Denîmark li fehsê te dinirin, li elemetê te dinirin, lê li şixulê te jî dinirin. Li cem e şixul jî pir muhim e, li xibret gerek e. Ser dikin te çi şixul kirî, te çi behs belkîm çêkirî, li tişt hona dinirin, ser dikin ev talibik Bên em sîqetê pê dikin, talibek jîr e, here wir pîşê doxtiro lê no. Tulab dibên talab dişînin û doxtir ser dike paşê van tulab dike muqabele vê re çê dike yên vê re den dike interview ser dike paşê vê re dibê me te birî lê nebirî. Ez cînta re rehstan kim me xwe bi talab neşand. Leeno yanî ez bi xwe li vir Cinsiyê min tune ye, vir dibin îqamê mueqetê ye. Fe mane yanî çetin wextê vîze merokê bişînê û şid hona. Min neşand min hûn nekir me qebîl kir mane vê mişkil na. Lê telefîn min kir min re got ez dixwazim te te bişînim. Min vê re got mişkil Dem wana hene bes ew wextê min re xwar kirin mane vîse. Fe bi xwe doxtorê min telefon min kir kî dibên min re got ez dixwazim teharê. Ma talab şand û em çûn. Elhamdulillah qebûl kirin li vîse. Bi xwe li wir tidarê muhadarat hene û em ketin misteşfê jî me nexweş dîn, em ketin emeliyet û me emeliyetê wano dîn, me bi doxtor di wano re den dikir û tulab di wano jî û paşê yanî ortax di rûyê axiriyek ez û qîzikê din em di qîzik bîn me rabî wekî muhadara bi pîşê doxtoro do yanî wekî presentationek me çêkir pîşê doxtorê di Doxtorê di me gî paşê şehadok didin te ino tu hatî cem e. Baş. Belê. Û ji cem wana di Herford de. Baş e niha hêvîn di niha li komeleyeke yan cemîyake pijişkî kar dike. Ev çi cemîye ye hûn van xizmetên xwe yan xidmatên xwe pêşkêşî kê dikin? Çi ne ew xizmetên ku hûn pêşkêş dikin di vê komeleya han de? Havo komelek kitibên ê tulaba ye ê bes em jî nikor teqetî de min rixm êno ez min xelas kir. Bes wextê me me çêkirî em gî tulab bîn. Tulab de em li Denîmark ne em tub dixwînin lê ne Denîmarkî wekî dibên eslê me. Yanê em komela manê nexweşi di Ê ne Denîmarkî. Ne bes cenê ez ê kirmanc bes wekî dibên cenê bo giyo. Le eno carna wekî dibên ferq heye di mecalê sihhê de li misteşfê. Carna meselen teamul ne yek e, carna unsuriye çêdibe. Pir nexweş in hene em naxwînin ser yên di le eno meselen Denîmark dibê vê ecenêbno pir tune ne meselen. Em di vê komelê de Em dişixulin ser ino mişkilî di nexweşî di me ê li ecanê bi çi ne em çi Belê. Kirin û bi tib ew doxtor doxtoro jî nexweşiyê di xelkê di ne Denîmarkî jî zanibin yan zanibin çû teamul kin bi Denîmarkê muhawele dikin muhazere ser hûn stûno çêkin bon doxtoro kin bon doxtorê nefsî kin bon ne bon nexweşo kin manê deng kin manê xelk zanibê vê mişkilno hen em çûkênin hel kin. Baş e. Komelek xeyrî ye dibin ed em tê dune erê. Belê. Niha hêvîn em. Pirsa xwe dawî bikin yan berî dawî. Niha şîretên te bi kurdî ji bo ew kesên ku ji vî vê xwendina han hez dikin tu çi şîretan ji wan re dibêje? Ez wer bim xwendin pir xweş e. Çetin zehmet e lê pir xweş e. Wextê me ro xalos dike şehadê xwe dibe şiûrek hûk li dinyayek di nava me ro ji xwe ro dike yekî dibên lê zehmet e. Qerorek pir mezin wextê me rokê bistîne me rokê çi xwendiniyê bike lê pir tişt hene gerek me ro pê bifikirê. Ez dibêm me rokê tiştek tê jêr di do jîr bê. Jê hez kê û bi seraha jî merokê wekî dibîn çike emelî bifikirê merok bixwaze kê nebe tê de bişuxilê di di şuxilê tê de jî hebe yanê merokê rind ser xwe bişuxilê û rehet bibe û carna jî merokê yanê şuxil jî bike û behsa jî çêkê lê wekî dibên yanê wextê mere şehadê xwe bilexîr dibe şuxilek pir xwe. Xweş e û ma sîqetek tê me re fe bi manî şehade berî gî tişt ez tiba dibêm çi xwendî me re bikê şehade gerek bêrî gî tişt bê û me re bes tiştek jê hez ke tu de jîr bêjî. Ez wiha bibêm. Baş e. Niha tu vê serkeftina xwe diyarî kê dikî Hêvîn? Ji diyarê dêkê xwe, bavkê xwe berî giyo. Xwedê wan bihêle. Vê wana ku nedigihîştim vir. Belê. Û tê qasî rav kên Denîmark kîşkê no em mezin bîne ser no gerek me re xwe belkî no pir denekê lê ser ez ê bêm yanê bi heqê xelkê Efrînê yanê wekî din liyoq ji vê pir mastir ne lê ez ê diyarê wan jî bikim kê qebîl dikin. Belê. Helbet xelkê Efrînê bi te serbilind in hêvîn ku keçeke wan li wî welatî bijîşkî dixwîne û bi ser dikeve. Helbet gelek spas ji bo te di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan tiştek min nepirsî kerem bike. Ez ji niha bes bergê jin dixwazim saet xweş ser vê muqabelê saet xweş ser korê wan dikim pir tiştin xweş yani şehade pir muhim e xwendin xwe pir muhim e zehmet e lê pir tiştik be gerek em gî bixwînin şehadê xwe bixwînin mero mektubên vê şehade li vir yani heyata ne musteqil e ne musteqil e kûk lê ya wê manê wek dibên erê çetin lê gerek em gî bixwînin. Mero wekî wekî mero tiştê te de jîr û li ser ku derê musteqbelê mero heye ku derê şixulê mero heye. Yani xwendinin hene li vir wekî dibên şixulê xwe tune ye. Havo jî mero lema li musteqbelê xwe kê binirê li wê manê. Gelek spas ji bo te bijîşka Kurd Hêvîn Memo biriya telîfonê tu bi me re bû û her dem tu serkeftî.